Rakeşên di navbera siyasetmedarên desthilatdar û opozîsyona Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de ku di pêvajoya hilbijartinên Sûriyeke Adarê de rû didan, piştî hilbijartinê jî didomin. Siyasetmedarên Xwedî Cerebe amaje dikin ku gerengên civakê bi hiquq û edaletê werin hembêzkirin, dê pirsgirêkên mezin rû nedin. Hefserûkê Şaredariya Bajarê Mezin a Mêrdînê Ahmed Tirk amaje kir ku demokrasî nebe ne tenê Kurd, lê Tirk û hemû gelên navçeyê jî dê zirarê bibînin. Ev siyasetek îro tê meşandin, siyasetek çewt e. Siyasetek dijî demokrasî, siyasetek ne hembêzkirin e. Yani gelaj ji hev cuda bike, tu menfaeta kesî tê tune yî. Em de dixwazin îro siyasetek nûjen, siyasetek demokratîk were rojevê, o pisgirêka di rêya diyalogê çareser bikin. Lê îro siyasetek tê meşandin ki naxwazin mafê Kurda bînin ber çav. Êrişa li ser Serokê Giştiyê CHP Kemal Kılıçdaroğlu aluziyên bi grevên birçîbûnê rû didin, nîqaşên li ser hilbijerên ku bi biryarnameyên bi hukmê Zagonê ji peywir hatine dorxistin, rojeva siyasetê germ dike. Li hemberî van rûdanan, Serokê Baroya Diyarbekirê Cîhan Aydın jî bang li radarên dewleta Tirk dike û dibêje, ger her kes bi aqlê selîm tev bigere, dê pirsgirêk di nava aramiyê de werin çareserkirin. Toplumsal barış, bir toplumsal bir talep haline gelmesi lazım. Civak êdî aştiyê dixwaze, lê ev yek jî di destê rêveberên Tirkiyeyê de ye. Ger ew zimaneke aştiyanê bikar bînin, ez bawer dikim dê civak jî bi awayeke zû vêyekê qebûl bike. Ger siyasetmedar, rewşenbîr, rojnamevan û mafnas, aştiyê wekî daxwaza civakê bînin rojevê, dê pêvajoyeke nû zû dest pê bike. Her çi qas dengê meneyê bihîstin jî, em ê di israrkirina aştiyê de berdewam bin. Siyasetmedarên Xwedî Cerebe û nûnerên saziyên civakî bang li radarên dewletê dikin ku dest ji nîqaşên di pêvajoya hilbijartinê de rû didan berdin û her kes li ser çareserkirina pirsgirêkên civakî, aborî û navdewletî bixebitin. Hêvî û daxwaza civakê ew e ku encamên hilbijartinê wekî meseleya man û nemanê neyên dîtin û rêz li biryara hilbijêran were girtin, da ku pirsgirêkên civakî mezintir nebin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.